Ya welleh em dikûn û nakin em nema hingî em dişuxulin em kar dikin em betilîn dizanî. Ez nema karim parîk nan bixwim ez ez çawa bikim. Ya Allah! Ka mezên em ê niha çi bikin? Ew welleh ava me jî nemaye ya ez em ê çawa bikin. Heme ya herî baş ku em ji xwe re razin û em sibe rabin belkî şela me me mirabin ku parîk xwarin hatibe ji me re. Ya Allah! Kurê min Kurê min raba basa eybe ji te re ji xwe fedî bike. Şerm bike te ez şermezar kirim. Min bahweriya xwe bi te anîbû bê çawa kalkê te bahweriya xwe bi me anîbû. Bê çawa kalkê te emanet û doza xwe teslîmî min kiribû berî ku şehîd herê. Û min ji kê teslîmî te kir berî ku ez şehîd ez herim li ser xaka Kurdistan min emanetek teslîmî te kiribû û min gotibû heya te jê hebê û dema wê bê ku dikaribê vî emanetî û vê dozê bi cî bikê qewêtiya bav û kalê xwe ti li erdê nehêlê lê mixabin te ez şermezar kirim te ez fedîkar kirim Te pê li xwîna min kir û ya kalkê xwe û ya hemin şehîdê Kurdistanê û te rêceka paqij te negirt û te rêceka qirêj te şopand. Ma ez ê çi bikim law? Kara bi ji xew! Wî emanetî bêne wextê wê hatiye. Wextê wê hatiye û bêne ji bin xakê derxe te li ku dê hilandiye û veşartiye. Her bêne şanî gelê xwe bike. Ez werim te, ez ê te gelek biêşênim. Ew çi ye ew disa? Em van xewnê xirab pê ve min nabînin. Baba baba çi bû? Ey law disa min kalkê te di xew de dît. Bela xwe ji min navekî. Kaka her av ne min bêne av. Av bîra. Ez her av ne min bêne dê av bîra. Her av ne min bêne. Hema bela xwe ji avê veke her baka mala zû baka mala bê ke bavê min tirsayê xewnek dîtiya. Xaro wera xaro mera bavên pakê te zû wera. Ev çi dîsa tu çi dixwazî? Bavê te Nasir xweş li wa dire ketiye fitûl cem nîn ti cara hera bêj bî tu tiştek nîye. Aw ne çixla zû were berî bavên werê te. Bavê te li wa de hengî dibe xwe û tiştên ne baş dike û li wa de serxweş bo qey serê xwe winda kiriye Mala nehat yaw. Ez ti cara fitû jê re nîna. Erê zû were. Mala nehat ka mala çi kû dê? Zû were. Ê de ka zê mezin bê me ka çi mesela bê. Ka bê zê çi ye tu çi dixwazî dîsa tu Ya. va da ser xweş bûa û tu fitwa dik fitu li cem min nîne ji bo ta. Mala ka bela xwe ji fitu min dûa veka min xewneka xirab dîtiya kar nêzîkî min ba ez ji te re bêjim xewna xwe. Ama xewnê te ji xewnê te vêka tu aqlê te bê ka çi we û li çelqomelqo bûa tu ji hatine bîra ta. Bawer bike vê neqlê ya dawiya. Min xewna giramî dîtiye û ez tim bavê xwe di xew de dibînim ya bavê xwe ez di xew de dibînim û her şev tê xewna min û bela xwe ji min navekê. Ma dibê çi ka ji min re bêje? Ya dibê min amanetek teslîmî te kiriya û wextê wî amanetê hatiya û tu ji xwe fedî nakê û te riya min neşopand û va gotin motê wilo dibêjin nehile ku ez têr xew bibim. Ê ew hatiye xewna te ji bo ku tu xêreke wî bidê, tu nanekî bidê, mesela tu berxekî bidê min. Ha ev xêr tiştê wilo ji te dixwaze xêr. Mala ez ê berx ji ku dime te min berxê çi? Ez dibêjime te min xewnek dîtiye xewnayî zêde xewnayî giran e giran behsa xwarinê nake. Ji min dibêje emanetê ku kalkê te teslîmî min kiriye berî ku şehîd bikeve û min jî teslîmî te kiriye ku tu vî emanetî li erdê nehêlî û tondan nekê. Şehîd bûa. Kalkê min şehîd bûa û bavê min jî ke şehîd bûa li pey rêça wî çûa û emanetek gotiya min teslîmî te eniza çi emanet e nayê bîra min. Ro rastî serê te cih de ya. Yaw serê min cih de ya ez hatim xwedê min nebe xwariye ji kê tu bi xwe zaniye vayê tê de nemabû tê de nemabû. Heyra hema ji bo ku xatirê ku tu dibê şehîd bûa ka bêje bê çi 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 dibêjê te qey çi tişta dixwazî. Bahwer bike nû hate bîra min mala. Zanî xalê mala. Bavê min emanetek teslîmî min kiribû, gotibû kîsekî reş de bû, torbekî de bû, got hile na wê wextekî roja ê tê vî emanetî derxê. Ka vêc ez nema zanim min dênaye ku dê ketim herin lê bigerin. Çi emanet ka derxe kam lê mezin Yaw ka ez herim ez bigerim deqekê li vê dirê bekema ez herim ez ka çi emanet a. Ka ez li ku dê bînim? Walla em dikûn û nakim nema xilasiya xwe dikin. Ka ez ku dê de nava tert û mirta de ez ê çi vî amanetî bînim Xwedê kî. Ê de ka were bê zû. Wellahî ez li hema va min dît. Ka ê dît meyzên me bi çi amanet a? Va min dît walla ez baharim ev amanet a. Ev çend demeke baş min ev amanet nevekiriya. Ev çi ye yaw? Ev ez behwerim şal û şapikeka. Baba ez karim vê xwe kim. Ka beş te ka beş ter bê baba gol te were beş ter bê. Ka dî hewa êdî jî baye wella. Ka dî ez mezênim. A ev emanetî wî ne ya ka çi emanet memanetî wî ne behweriya te ji Xwedê bê ez nema zanim. Ka dî ew çi dûr de heye. Mala ka vekin te bê negun niha. Ka veke lê mezin na na. Ez ê ji wê re fitwê ji te re derxim. Ama divê tu tiştekî wilo xêra bida ji min re bê ma pere mere ne nadê min mana. Got pere bin nêvî. Mala pere bin nêvî min nêvî ta. Bi Xwedê dismaleke ez bawerim ev ji kê şaşika wî bû. Ez wilo bawerim li gor texmîna min ka ez mezênim. Û ev ji ke demançeke ev ji ke çeka wî bû ez bawerim. Demança bavê min e ez bawerim. Alo. Kuro wilo meka. Te hedî misena. Wî ev çi ye yaw? Quran emanetekî gelekî xweşik e. Ev xerîta Kurdistanê ez behwerim. Aw. Ka bide vêna ke ka hedî kar law ka werin ka werin ka kê tişna baş mer hêlan me behwer bikin. Wî tiştekî bêhtir xweştir de me. Xalê mala pere tê de lîn qusûrê efû ka. Ala Kurdistanê ji kê va hêldaye şena. Ev jî emanetê kalkê min e mala. Ka em ê çi bikine jên hem çawa bikin? Wellehî vêca ez gelkî. Ka bigire em ê hakê çekî baş bikin. Bahwer bike em ê çekî baş bikin. Êdî deqekê. Kar bidê keçika min ez vê jikê bidime serê te da dibê pêşmerga. Ew jikê tivinga kalika ya û daya min hey mistemal nekiriye. Belkî lazim bê tu vê tivingê wê bi te re bê newlo. Te neavêjî. Ka bizan em tişkê ji vê ala xwe jî bikin. Ka helên em ê ala xwe hildine jor ez biharim wextê wê hatiya. Ev ala me ya wê tim li azmana bimîne. To bê zaman kes nedî Kurd mirin kes nedî Kurd mirin Kurd jin dibin jin dibin xema kevê hala Kurdan. Ti carî ti carî em ala xwe nema dadixin. Ev al kes nikare ji azmana daxîne. Gogoşe gogoşe ma li ser heş û hilîne. Ala min e ya ku min kêfxweş dike. Bi rengê xwe Kurda teva civîne. Û li her çarparça wê cihê xwe bibîne. Ew sembola bilind bûye bixwîne, li azmana ew ê her tim bimîne. Dijminê min, dijminê min rojek were te serî li ber tewîne. Ev e ala min, ev bû qewîtiya bav û kalê min. Bawer bikin ez ê qewîtiya bav û kalê xwe bi pêk bênim û ez ê nema bikevim riya şaş de. Ez ê rêya bav û kalê xwe bi pêk bênim.